Benî baş guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM em xeleka xwe ya gulava sibehê li gel we berdewam bikin. Wekî me da destpêkirin programa xwe ku dê derbarê heftemîn mehrecana çîroka Kurdî em ê îro biaxivin. Di bin dirûşmeya çîrok bang e, xwenasîn û vedeng e. Heftemîn mehrecana çîroka Kurdî ku ji çapa xwe ya yekem ve bi sponseriya Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyeyê ye, Li bajarê Qamişlo heyama pênc rojan hat lidarxistin. Bi agahiyên zêdetir li ser pêvajoya vê mehrecanê anha nivîskar û Serokê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê beşê Qamişlo Birêz Ciwanê Ebdal li gel me ye. Roj baş, hûn bi xêr hatin. Pîroz be qedandina Mehrecana Çîroka Kurdî. Gelek spas ji bo amadebûna we. Birêz Ciwan em destpêkê li ser pêvajoya vê mehrecanê biaxivin. Destpêk hetanî heftemîn mehrecan. Belê wek tê zanîn rastî ji erkê Yekîtiya Nivîskarê Kurd ku em bêjin çalakiyên xwe li dar xînin û yek ji wan e a ku em mehrecana çîrokê li dar dixîne a ji em dikarin bêjin ji 2014 de dest pê kir û a ana 2021 a heftemîn bû. Baş e heftemîn mehrecana çîroka Kurdî a îsal em behsê bikin bi peşdariya çend çîroknivîsan li dar ket ji kîjan perçeyên Kurdistanê peşdarî hebû ji derveyî welat çend bûn? Belê ew salê borî a rastî em karin bêjin lawazî di heb wek çalakî li dar diket û bi goşek mezin pê dihat lê lawazî pir tê hebûn weke Beşdar e weke bêjin ragihandina wê ji ger re lê îsal em karin bêjin bi coşeke pir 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 mezin hat lidarxistin ji beşdarên xwe, ji diruşma xwe, ji gavê me ku avêt ku ji Em bêjin ji hilbijarê licna tehkîm me karin bêjin ji hilbijarê ku ew çîrok nirxandin û dan xuyanê kirin bi coşek pir mezin îsal em karin bêjin erê heftemîn e lê em karin bêjin heftemîna yek destpê kir ji ji mehrecana yekê ye. Baş e, cudabûna çalakiyên îsal ji bêjin mehrecanên berê çi bû? Belê anoka me di vê peyva xwe digot Hem bi piraniya beşdaran weke 47 em bêjin kesê çîroknivîs beşdar bûn. Em karin bêjin çend hebak bi dengê xwe şandin, hinka me ji war xwend berhemê xwe şandin û ji war hat xwendin. Yani coşek mezin 42 47 heb em karin bêjin beşdarî vê çalakiyê bûn û çar rexnedêr em karin bêjin ne ji herêmê ji derve de heta rexnedêrnî çîroknivîsnî qedirbihanê û ê pir têgihiştîne bûn em karin bêjin rexna Yan bêjin hilbijartina va çîroka kir bi coşeke pir pir mezin. Ev çi ev ya asî em karin bêjin cihê wê cihê wê bi cîkî pir qedirbiha hat lidarxistin wek em zanin li sala zana li dar ket bi li gor pênc roja bi cîkî em bêjin bi diruşmeke pir xweş bi rengekî pir bedew li dar ket cê rehetiyê bû bi mêvantî bi kêfxweşiya em bêjin komîte a amadekar giş di xizmeta vê çalakiyê de bin ku bi erkekî bilind karibin berbiçav bikin û bidin xuyanê kirin ku bi rastî bi rastî ev mehrecana a em karin bêjin a çîrokê a heftemîn e lê em em navê yekemîn lê bikin. Naveroka çîrokên peşdaran bêhtirî xwe li ser çi bûn? Weke kesatiya nivîskara Her yek û hestê xwe û nêrînê xwe û raman û hizrê xwe dide xuyanê kirin bi şêwekî hunerî, bi şêwekî wêjeyî. Em karin bêjin wilo jî hebûn, wilo jî hebûn. Tişnî girêdayî min rojane, tişnî girêdayî bûn civakê, tişnî girêdayî bûn welatparêzî, tişnî girêdayî bûn netewî. A rastî pir cûreyên hebû li ji ber çîrok em dikarin bêjin ev jimara hanê 47 heb pir tiştê hebûn. Hebûn kin, hebûn dirêj, hebûn bi zimanê xwe pir xweş weke. Zimanê kurdî taybet û hebûn zimanê herêmî û hebûn zimanê malikî jî ew jî hebû lewazî jî hinkî ziman hebû. Lê bi geştiya xwe tiştekî pir xweş e û ez ê tiştekî jî bêjim taybet çalakînê wilo wextê dibe mehrecan her kes tê de beşdar dibe. Ji yekî Em bêjin deh pirtûkî wî yê çîroka hebin û deh çîrokî wî heye nivîsî wî hebin û yek yek a wî tenê pêşî hebe û belkî we jî we jî dî wek we saziya em bêjin a bûyer her rol wir amade bû didît ev çalakî xweş çavkî hinka digot çîroka min yekem min nivîsandî we zatê min beşdar be û xweşbûna wê ev e ji ber me dît di helbesta mehrecana helbestê jî di ji wextê ji 1994 de zê belkî çêbû a pêşî ez jî ji gişe hazir bûm hinka çi helbestek dihat nivîsand dihat digot û hin me dî navnî mezin jî wextê li wir hebûn em weke em bêjin Seydayê Tîrêj, Keleş, Yusufê Bêbihar, em wek em bêjin Ferhadê Eçmo Rehmetî, Ferhadê Çelebî pir nav hebûn û yekî jî hebû helbestek wî hebû. Di vê çikê jî di nav nîmezin jî hene em wek wan nas dikin yanî ê rojane me wan dîtin mamoste Xorşîd Ehmed bû em karin bêjin Emran Yusuf bû nivîskar hebûn a rastî. Belê. Û hebûn jî çîrok wa tenê jî hebûn beşdarî bûn û ev jî tiştekî xweş bû û daxuyanî. Baş em behsa çîrokên beşdara bikin çawa hatin qebûlkirin şert û mercên we boy ku çîroknivîs bi çîroka xwe beşdarî mehrecanê Belê. Weke destaya ya bêjin rêveberiya Mehrecanê ji Komîta Yekîtiya Nivîskara hat amadekirin. Bi şert û merdê xwe pêşî de gotin divê ne kêmî 500 gotin. 500 be û ne zêdeyî 2000 be. Bera ne çapkirî be. Bera ne derketî bijî û ne hatibû wergerandin. Yanî ev beşdariya hanê da xuyanêkirin divê ev çîrok û ev mehrecan berhemnî nih bide xuyanêkirin. Lê belkî weke hat xwendin hinka ê xwe kevn jî xwend û hinka belkî ji xwe re wergeran jî lê me wextê me re nizanibe me re hinek nizanin lê derbas bû belkî neket asta em bêjin pişbirkê weke Eno xelatê bide wergir ya na. Çend çîrok hatin dûrxistin û sebeb yan Belkî ez vê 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 çike nizam hinek hatin dûrkirin kêmî pêsidî bûn. Xwe xeyî dan. Hinka jî di biryarek stendibûn di komîta amadekar de û divê ji heya Yekîtiya Nivîskar em beşdar nebin û dawiyê beşdar bûn û zengîniyek bû a rastî bera beşdar bûn kî tê bera bê Ev jî wek danîbûn ji xwe re lê bes pê pê kirin û wek ê rêveberiya Yekîtiya Nivîskara. Wan jî yanî tiştê xwe berhemê xwe çîrokê xwe birin serî. Ê hat dûrkirin tişkî yani ê divasa hersê Xalê ku ne kêmî pênsidî be, ne zêdeyî 2000 a be, nuh be, ne belavkirî be, ne wargerandî be. Em vê bipirsin asta çîroka kurdî li Rojavayê Kurdistanê hûn çawa dinirxînin? A rastî spas ji te re û pirsek pir rexnegêrî ye û giran e. Yekî bêjin ez li ser Ez zû di mijûl im bi çîrokê û bi nivîsandina wê yani ne kêmî 25 30 salekî. Li helbest li cem me xurt e û her dere bi pêş dikeve. Lê çîrok hîna di asta xwe yî pêşîn de ye. Hîna em bingehê wê xweşik nizanin. Hîna em şêwê wê em nadênê ji ber weke ew jî hunerek ji xwe re yî taybetiyek taybetmendiyek wê taybet heyî divê me re tê bigihê ji bingehê wê. Weke em bêjin çîrok ne tenê hema weke em bêjin tiştekî bûyerek bûyî, rodanek bûyî, ne xeber sehefî ne. Çîrok bingehê wê hene. Divê naveroka wê tê helkeftin tê hebe, sîra tê hebe. Nizam ez bêm çi tişkî wilo tê hebe û di dest pê bike weke destpêk û navarok û dawî, dawî jî bê yanî bîdayê weset nîhayê ez karim wilo bêjim û dawiyê qeflak hebe wilo bala me re bikişîne. Ew di astê nivîsandinê de. Pirra nivîsand li ser şêwê ku çawa çîrok bingehê wê yek û du sê û çar in. Ê ji ber me em çi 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 dibînin? Kesek tê hebe, nîv bûyerek tê hebe diqey çîrokê. Çîrok newlohî lê em karin bêjin ev di mehrecanê de ev tişt li cem me hebû. Belkî şêwê dinyayê jî ew ew astê ê berê. Yek û du sê bîdayê weset û nihayê û qeflê û sîra û tê Tê li hevketin tê hebe kêm bûye lem ji ber çîroka nûjen jî derketiye wek helbesta nûjen derketiye ew jî tiştî wilo derketine. Zimanê wê divê helbestî be, divê têgihiştî be, zêde tê tune be, kêm tê tune be. A rastî şêwî nîweyê hene bi bi mumaresê bi bi rojane mere tê digihê. Ne ne bi çîroka ewilî û ne bi a diha wî Pir jêr berdewamî lazim e heta mere astê wê zeft bike û mere karibe tiştna biafirîne. Lê ev gotin nayê wê wateyê ku tiştnê xweş tune bûn, pir tiştnê xweş hebûn û têgihiştî bûn, bala me dikişandin. Him bi xwendina xwe him bi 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 naveroka xwe him bi zimanê xwe yê kurdî taybet û ev jî tiştekî pir balkêş bû. Em hîn behsa asta çîroka kurdî dikin, dixwazim vê jî ji we bipirsim, gelek rexnegêr dibêjin çîroka kurdî tune ye. Di nerîna we de ev yek rast e? Çîroka kurdî ji rengê xwe yê klasîk derketiye yan? Ne klasîkiyê me rastî dîsa pirsek wilo giranbiha ye. Ji ber klasîkiya me wilo mezin tune yî. Dikaran ku bêje belkî di va 20 salê dawî de hinek pirtûk derketin ew jî tên ser zimana. Hel pirtûkê ê çîrokê bi taybet. Lê em li jiyanê binerin wextê em nava bêjin Edgar Allan Poe 1849 wefat kiriye. Em karin bêjin Maupassant ê Ferensî û yê pêşî Amerîkî bû 1850 1895 wefat kiriye. Em ê bên Tişîxof ê Rûsî 1860 1904 wefat kirî. Nav nav bingehne hene. Asta çîrokê kirine kirine tiştekî lê piştî em bêjin heger kovara hawar derket hinek hinek bûyer bûyer weke rûdan weke hedes gotin nabe bengehe ji wê re tevî em zanin ê pirtûka pêşî derxist Fuad Gemo bû ew weke çîroknivîs weke lê ew asta em bêjin Tune lê ew weke şêwekî cîhanî helbestê çîrokê, şano gişî wek wan dinivîsîn. Bes tê bêjî şêwekî kurdî di çîrokê de hebe, di helbestê de hebe, di şêweyê din jî de hebe tune ye. Û ji tişkî din jî yanî xuya ye. Em bêjin çanda me weke kes nivîskar çanda me erebî û cîhanî ye. Yanî xwendina me em pêşî radibin 20 sala 25 sala erebî dixwin dawî em dibin kam kurdî jî binivîsîn ji ber saziyek tune zimanê kurdî, wêja kurdî, edebiyata kurdî, toraya kurdî bide pêş. Lê di va pênc salê dawî de di va heft salê dawî de em karin bêjin Piştî vê bûyera mezin û vê ezmûna li Sûrî çêbû û li cem me rêveberiyek xweser çêbû, li cem me camia zanîngeha a Rojava çêbû û destayên rêzmaniyê çêbû a SZK çêbû. A rastî bingehnî ziman çêbûn. Her tişt çi şêwê wêjeyê be destpêka wê ziman e. Çi tu binivîsîn tu bi ziman binivîsîn. Wextê te bi zimanê kurdî nivîsand û bi zimanekî em bêjin wilo tevayî ya em bêjin standard ya wilo giş tê çi. Em ez bi xwe ez ji mizûl im ji 25 sala ez bi zimanê xwe yê herêmî dinivîsîm. A rastî me bera vê xweşî nas bike. Û em teqrîben nivîskarê me giş bi vê şêwê bi zimanê xwe yî. Bêjin ê rojane, ê herêmî, ê çi. Lê ew jî zengîniyekê di. Yani anoka wek em em ê xwe bêjin tişt pê nayê beraj me bipûrîn em xerbî ne. Em zimanê xwe xerbî ya datî. Hene aliyê me yî din em navê wa nabêjin ew jî bi zimanê xwe lê her do xwe bigihên hev hinek encam gotinê Efrîniya jî hene hevokê wan peyvnî way taybet. Têk hevin nav hev zengîniyekê di ziman ew jî Çendak jêr lazim. Em behsa tevger û iqbala îsal bo amadebûyên mehrecanê bikin, we çawa şopand? A rastî. Me re xweşkî bêje bi coşeke mezin û bi rojane kes û helkeftineke pir giran biha bû. Lê ne li gor hêviya bû. Me yanî çi çalakî çêdibe me re hîna tiştî berfirehtir, mestir, girantir dixwaze. Hebû lê ez dê belkî hebikî lawaz bûn di amadekirina amadekarê hazir dibûn yanî wek hudûr. Hudûr hebûn. 50 60 70 ne hindik e lê dîsa di vê çalakiya hadê û di vê naveroka weke çîrok û mehrecan divê xurttir baya lê dîsa jî baş bû. Behsa komîteya nirxandinê bikin birêz Ciwan kî bûn û çawa serkeftî hatin hilbijartin? Îsal em dikarin bêjin Yekîtiya Nivîskara û komî koma em bêjin a rêveberiya heya a îdarî a Yekîtiya Nivîskara û bi taybet mamoste Qadir xwestin rexnegêr ne ji vir bin û ne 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 rexnegêr hetanî çîrok nivîs jan ku belkî pirsek te jî wilo hebe ji cîna dûr hebûn xwestin hinkî navdêr bin û têgihiştî bin di aliyê rexnê de, di aliyê nivîsandina çîrokê de. Çar kes hilbijartin û ew jî bi xwe navdêr in û bi ked û kes in. Yek ji wan Ezîz Ne'metî ji aliyê Rojhilatê bi xwe ew rexnegêrekî û çîrok nivîsekî pir qedirbiha ye. Yeqûb Til Ermenista ew jî ji Ermenî Ermeniyayê û ji li Swêsra rûdinê ew jî rexnegêr e. Çîrok çîroknivîs e û romannivîs e û rexnegêr e ew jî ê di dabû. Sebrî Silêvanî ji Kurê ji Dihokê ew jî çîroknivîs e û romannivîs e û helbest helbestvan e û rexnegêr e a rastî ew jî beşdar bû di va hilkeftina hilbijartina va çîroka de û ê dawî ê dawî ê navdarê me Helîm Yûsif û mamoste Helîm Yûsif ew jî beşdar bûn û her siyê pêşî Ezîz Ni'metî, Yeqûb Tilermanawî û Sebrî Silêvanî dengê xwe şandin û şêwê xwe da xuyanê kirin asta Çîroka çawa bû, tîbîniyê hilbijartinê çawa bûn, a rastî ev dan xuyanê kirin û tiştekî balkêş bû û ez dibêjim weke ez kes ez jî beşdarî vê helkeftinê bûm. Ev îsal şeş heft salê me ez beşdar dibim. Dilê yanî cê me cê rehetiyê bû ku ew kes weke demîrê xwe weke xwendin û dan xuyanê kirin ev hilbijartina wan bi ser bû em ji wan re pîroz be û spas ji wan re wan jî keda xwe xist mehrecana helbesta mehrecana çîroka kurdî li Rojavayê Kurdistanê li Qamişlo. Îsal bi giştî mehrecan Kurdistanî û ji derveyî welayet jî beşdarî hebû. Gazin ji vê yekê hat kirin ku çima tenê mehrecan ne li ser asta Rojava bû. Nerîna we di vê yekê çi ye? Weke kes ez ê nêrîna xwe bêjim me xwest ya mamoste Qadir xwest ya rêveberiya Yekîtiya Nivîskar madem helbesta biborîn çîroka kurdî yê Kî bi çîroknivîs bikare beşdarî vê çalakiyê bibe weke çîroka kurdî. Me negotî çîroka em bêjin a rojavayî ya a çikeyî. Ji ber wilo xwestin berfireh be kesê wên li dûr bin û a rastî zengînbûnek dewlemendiyek dan mehrecanê ku em jî me dît hinkî ji ji Rojhilatî Kurdistanê ji Bakur ji Başûr hinek ji li Ewropa beşdarî vê çalakiyê bûn yanî heger ne bi çavkî mezin li vê çalakiyê belkî amade nebana ji ber wilo jî Zengînbûnek û dolmendiyek de îca nêrînin hene û çima û hinek bêne ji ber ev mehrecana çîroka kurdî ye. Kî kurd be û bi kurdî nivîsandibe dikare beşdar bibe û cihê xwe tê dibigire û û weke vê kesa vê kesahanê wan jî xwe da ber rexnegêra ku em jî beşdar in vê çika. Baş e em behsa xelatê we yê îsal bikin, pere bû bawer im pere jî hebûn. Em li ser wan xelatan biaxivin. Belê. A rastî cara pêşî yê wele wilo çalakiyeke mezin hilkeftinek wilo bi giranbiha ku bê xelatkirin. Berê kaxetek bû, bawernamak bû, rêznamak bû didan. Lê ano îsal xwestin Yekîtiya Nivîskara û Mamoste Qadir Egîd û em karin bêjin komîta ku karibin xelatê ê dirafî, dirafî, dirafa bidin wê madî bidin va kesa heger bi şêwekî em bêjin razî be wek remzî be wê a rastî hat biryarkirin ku ev mehrecana hanê xelat sê xelatê wê hebin xelata yekem Milyon û nîvek pere bû, a di da milyonek bû, a di nîv milyon pere bû û di rojane jî di xelat nîwilo weke em bêjin tenazî û kêfxweşî hebûn di wan jî di sê pirs dihat kirin rojane. Ew jî xelat nî dihatin dan rojane. Hinek pirtûk pêşeş pirtûk bûn û hinek perenî hebûn ew jî dora 25 hezara bû. Rojane di dava kesa ji bo wilo bêjin têgihiştin û kêf û devê rûyê va kesê mêvana bin. Kê alîkarî û mesrefa vê mehrecanê pêşkêş kir? Hey wê dikaribê jî belkî ez vê xalê ji xweşik ez nizanim lê rêveberiya çand û hunerî ew dide. Belê. Hûn dixwazin di salên li pêş de yê mehrecanê hûn çi bikin, çi proje hûn ê li ser kar bikin? Ez bêm belkî wê rûniştinek Yekîtiya Nivîskara heye û ji bo nirxandina vê çalakiyê ku çawa li dar ket û çawa derbas bû ked. Bi tevaya xwe pir xweş bû. Ez dibêjim wê dîsa wê li vê astê bi lê hinek heger kêmanî hebin wê bibe têkev proje a sala bê ku karibe van tişta hinek nêrîn jî çêbibin, ji hundir jî çêbibin, ji derve jî çêbibin wê bê biçavgirtin, berçavkirin ku ew karibin ji wan heger kêmanî bin jî bidin alî û bi rengekî û şêwekî xweş çîroka kurdî bi berz bikin û bidin xuyanê kirin ku em jî kurd in, xwedî wêje ne, xwedî hest in, xwedî nêrîn in, xwedî raman in, xwedî hêvî û daxwaz in, xwedî êş in, xwedî yanî em miletek e. Çawa tê xuyanê kirin? Çi millet hebe, çî wî hebe di wêja wî û toreya wî de xuyanê dike, di helbesta wî de, çîroka wî de, di naveroka em bêjin rojnamegerî hebe yanî di va tişta de xuyanê dike û çîrok ji bo demê dimîne him dibe dîrok him dibe tewsîq û pêşerojê xuyanê dike. Gelek spas birêz Canî Evdal, nivîskar her wiha Serokê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê, taybet beşê Qamişlo, got mêvanê me bû, gotinek dawî ji we bivîzim gelek spas. Spas ji we re û a rastî em bêjin saziya bûyer weke radyo, weke rojnamegêrî, weke pir şêwê xwe sebaq e, gava pêşiya û davêje di nirxandina û di erêkirina û di ez carna gotinê xwe bi ez werdigerînim hişê xwe di di vê çi çalakiyê kurdî hebe di beşê kurdî de hebe a rastî spasiyekê jê dikim spasiyekê ji Yekîtiya Nivîskara re dikim ku ev gava mezin wilo Vê vê helkeftina hanê li dar xist. Bi va kesê nivîskar wextê amade bûn wilo bi ruhekî biratî û bi bêtengijî hatin ketin vê pişbirka a mehrecana a çîrokê û amadekarê rojane em ê saziyên ê ragihandinê ev kesên ê beşdar bûn ji va Hezkirê çîrokê û wêja kurdî. Spasî ji we re û spasî jî ji wan kesê ku nameye şandin di mehrecanê ro bi ro dihat xwendin û birûsk şandin em spasiya wan dikin û bi xwe tiştekî balkêş bû ku ku hunermendê mezin Şivan Perwer ew jî gotinekê bêje û pîrozbahiyekê bide vê helkeftina mehrecana çîroka kurdî a li dar ket li Qamişla Rengîn. Spas careke din guhdar û temaşevanên me ji xwe me derbarê encamên. Heftemîn Mehrecana Çîroka Kurdî ku li Rojavayê Kurdistanê li Qamişloyê taybet ji xwe hatibû lidarxistin ji aliyê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê. Em navberekê Kurd radiwestin cem kontrolê û xeleka xwe berdewam dikin dûr neçin.